تماشاون هجا ام نهول کولانن حتی انطاکیانا اف دفرم الملات ما جل مدوی چند نرینن و ام کولانن انطاکیا دستینی خوشکم تو بخیر هاتی نویت بخیر نویم پیران آلو اثر نوان ده هده پلویده کمی سرچاوا سرچتنش هوار هون هر هبی گلک سپاس صاحب اوری کوری جل مازن ام دبینیش تش ملات را هون پر ودی کی نه راسته ایرو eşek mezene heyi yani bunların Velatê Kurdistanê tevahî dibin vê ert hêjê de wendahayekî mezin jiyand ji ber vê yekê jî alîkarî jî giran e lê em xemgîniya me ew ku bi rastî îro dewlet carek din rûyê xwenîn şer qirkirina gelê Kurd û hemû gelan dayî berçavê xwe çiman bêne dibêjin rast e hevalê me em ji roja pêşî de li vê dekene hatta sê roja jî ne aliyê dewletê Afatê ya jî em bêjin yê gojdar ve hatine jî di hindirê balafirgeha de astengman pêşengtîne hat kirin negihaştin cihê enqaza bi rastî jî ne cihek tenê bû demê borî wanê çêbû belkî cihekê tenê bû li îro tevaya Kurdistanê wek xetekê mezin zayiatek mezin heye hem ji aliyê jiyanê de hem ji aliyê maddî de jî zayiatek mezin heye ji ber vê yekê jî me wek HDP wek hevalbendên HDP em bêjin setexeyên heyî yê demokratîk qismên ku îro ji bo vê ertehejê hemû destê xwe dane hevdû car car hûn jî dizanin alîkarî ji aliyê dewletê de tê qedexe kirin wek sivîla hevalê me digêjin me alîkariyê xwe digêjinin destê me îro çar rol vê deke bi rastî pênc ro heta ji destê me tê yê pêşî hewceyî bi çi heye yani ji bo soba bigirin em bêjin êzing û komirê bigirin heta xwarin û vexwarin cil û berk ya jî em bêjin aliyê tenduristiyê her tiştê me amade ye koordinasyonek mezin e zehmet e ji ber û belawelayê jî ji ber vê yekê jî yê gotin vê deke em daxwazê wan tînin jî yê got nikarin bêjî em li gunda derdixînin em rê dikin depoya me hene em tedbîrê xwe jî distînin ji ber ku em zanin xerabiyekê pir mezin çêbûye ev ertejî ne rojekê di roja heftakê de roja ya sê meha çar meha jî bi rastî dibi ku li vê deke ev enqas ev jiyan neyê rûneştin dewlet perê gel stend dewlet piştgiriya gel stend li îro em zanin car de em bûn êde îro herema Kurdistanê de Arab Elevî zêde li vê dekê hene gelê me ne em bêjin Sunnî hene Müslüman hene Kurd hene Türk hene îro dibin vê erdhêjê de bi dehan ciwanên guhatin li vê de xwendewanin jiyana xwe ji destan ji ber vê yekê jî bi rastî Hatay henekî bû eynika vê zihniyeta dewletê îro li vê deke îro jî çend hevalê me car de ji bo alîkariyê ji welatên din hatine îro car de li alanê wan asteng kirine dorpêç kirine têkiliyê me kaymakamlık servekîları bi rastî çi ji destê wan tê dikin yani ne erînî dikin neyînî dikin astengiya derdixin lê mixabin wê bidome ji ber vê yekê jî em jî bi tedbîrin heta ji destê me bê li vê deke ji ber ku em zanin welat vê navên de di bajar vala bûye hemû li qiraxan e hemû li gundan e îro nevê de tenê weke Maraşê wek Elbîstanê Adıyamanê gundê wan hîn tu têkilî bi wan nehatî danîn heta ji me tê gundê xwe kolanê xwe taxê xwe em hem vekîlê xwe re hem jî bi alîkariya xebatê xwe em hêza xwe didin wir em hêvî dikin ku em ê vê piştgiriyê demek dirêj bidomînin em car de ji însanê xwe dibêjin ji welatparêzê xwe dibêjin em ji kesê xwe dibêjin ihtiyacek mezin ji bo çadira jî rastî li vê deke heye em êdî ji rêzê neşînin bila bala wan li ser daxuyaniyê me ya daxwazê me bin ji bo
ve çileydi yani mehat çileydi saru sermedi debarna be çadır lazımın çeke zaroka u jina u hijyene lazımın brasici yani pevist evin jibili venaji yani çadır صافي سپاسیاتت که ببینین خیر و خوشی دا خاطره ها abi serçavim kellik spas برو در باسی به خودش ورازی به مشکلی هات نبرای من همش وران شریعتونه و چند روزمون بدونه هوا واروجن هون هاتی هاتون و هوا چدید نرینن هوا چه جن ام سریال آدیامانی بون بله وای ایرو اماتن هاتایی بله ما بینجا تنه چاندر ما چار پیقاب ارزاق خوارمش گلی خورانیه بله امینجی دوام دکن ویران شهرم yardım توب دکن ما ویران شهری seferberlik ilan kiriye بله millet همی در سفربری جا بارجا همی باشار سفربری ویران شهری ne erzak may ne battaniye me derke çizek ne iş me dora 10 kamyon me yardım da Adıyaman'ı. İde me beri dayı hatta yamati ve deri çadır en önemli ihtiyaç çadır em çadıra ana topdaki. Sadece em çadır atin ve bölge meyro gale kuraji galek çadır me ve gırt. Ama ve deri em dacı her veren şehre me dacı çadıra binin. Em binin ve deri çadıra ve gırt gale kura. Çi ihtiyacı olan em yani em çi desemedi em dikin. تو صاحبی سپاسیات که هون سر چه بود خودش و راضی به خودی خیره و قبول بک. برو در باسی بج ما همیارا سر ما همیش که صاحب Spasum خیراتن. صاحب تشکیلی هاتی برای من Emser navê rexistine ya HDP genel merkezê em hatinêre rojek piştî zelzelê em hatinêre. Ji wê rojê were me koordinasyonekê ava kir. Nêzîkî 100-105 kes tête guhartinê hejmara me. Hevalê me li werdê xebatê dikin. بله Ji navça ji mehela ji gund ra bi transîta tirê me tên em werde vala dikin. Hinde tira jî em direkt tinêrine adresa. Li vêrê yê ku hewceya we heyî gıda em bêjin cil yê xwarin em bidin işte gunda yê ku اوریکاری چه وانته یعنی باورم اوریکاری گلتن شواره یعنی Arikari geletetin yani ji hemê mela em bêjin ji Amedê, ji Wanê, ji Geverê, ji Şirnexê, tirê me ku yê du îro hate ji İstanbulê, ji Edenê, ji Mêrsînê ser rêxistinên me û ser kurumê me yê dê ku bilbîleşenê HDP em bêjin sivîl toplum örgütü ve ser ve hemêra em bêjin xebat erzak gıda yardımı tê têre ve derêjê koordinasyona me balav diket lîstam çêdikin. Nava vê parkê jî da em bêjin cîvara êreyê ku gelê li verdi jî ji derve dicîtin vêrê jî em gıda balav dikin yani harîkarî erzak balav dikin. Rastî hani erdek mazina yani em bêjin Hatay ya da Antakya, Samandağ, Defne, li ve alî گل خراجی بیا باورم خرابو هنه هنه محل هیچ کس نکرد نتیده یعنی Bele gele xirabûn hene li Milêdî jî İskenderun Kırıkhan gelek xirabûn hene û ku em bêjin binayê me ser piya jî da zaten san di binayê xwe da na ewkin. همه موند بینی Bina hatin vala kirin. Ji ber wê çaxê herkes mîte ji derve ihtiyaca ku mezin hewceya mezin jî çadırın. Yani rastî vê gavê wek em bêjin erzaqı çadır jî hewceyek mezin e. Ve ihtiyaca jî küçüğe ji destê me bêtin gel rêxistina xwe gel hevalê xwe ma we em bêjin ihtiyacê gelê xwe em pêk dîtin. تو صاحبی هون هر هبی سرکتنش و همی را سر ما همیش که صاحب ببینین خیر خوشی ده برای من عزیز Malava avat bangawaziya me jî we ye li hem verdi hem bêjin bajarên me yê dîtirê jî zaten harîkariyekî ji mezin ji bilî em bêjin yani ser navê rêxistinê zat hem harîkarî têtin ji bilî wê jî gelê me ji heme erda em bêjin ser tiştekê kete ser milî me bêjit em bikin bên ji Geverê em bêjin enkaz kaldırma yê ku ji bo enkaz kaldırma gruba ji Wanê hatin ji Şirnexê hatin ji Mêrdînê hatin ji İstanbulê hatin Du alî da gel zaten ji bo ku em bêjin vê felaketê vê همی دلوانی تن zaten ser wê dayanışmak mazın heye ina holê da ihtiyaca hewceya mazın li vê derê çadırın yani çadır bangazema o ku eger harîkariyek bêtin ve nava harîkarî da çadır hebin de gele baş bitin. تو صاحبی ببینین خیر خوشی ده سپاس تو کس نم اوی باجار ده وای از چه بیشه باجار حیالت مایه بده سکنی her derece her çelişkiş şualatın cihanı o nafçın Türkiye'ci o den vede orikoriye dedin o. Bro navet ab khayr qabl. Navê İbrahim Bilim ez ji wêran şeriatine. Serçavati bro İbrahim. Ser navê Partiya Tabiya me hatine ev ji hevalê me deprem zelere.
çiz destê me hatiye me ji hevala top kiriye wan anîn danî partî me anîn da em li vir bera dikin. Ê wele çiz yani xwedê ji millet gişê razî be. Em derir cem kê me vala ve nagerîne. Eşya tînin ava erebê me gil vê derê ne em her rûyê der derke em hîn nesekirîne. Ama maşallah orikori yardımı gelim azın teşi ne var ya? Gelê mezin tu çi bê millet dide ew însanê îro bi ro nanê xwarina sevêl mala wî tunî jî ew jî însana jî dide. Yani çi ji destê însana tê welatê me hêla Kurdistanê bibe ji hêla wêran şerê. Ev bi dera midî wereyî em çûnin Malatya jî em çûnin Kahramanmara em li gişî geriyane. Yani xwedê ji millet razî be. Millet dide me em jî tîne digînin va hevalê xwe na. Erê. Ê wela xwedê ji millet razî be. Ev milleta pir millet perîşan bûye. Em dinerin înan bikin nan bi gewriya me de nar. Em nika nan bixwe. Tu lê dinerin tişt li ser ev du nemayî. Giş xerab bûye. Heta kan ji destê wan tê bira yardımê jêr bikin. Nebe veya Kurd veya Arab veya ew veya ew bira xwe bigîne erê. Önemli olan insan e. Îca jî Xwedê Pêxember ji wan razî. Wela van em çi destê me tê em jêr dikin. û ew yani wekî bê çi. Her hebi spasiye hevet ki biminin xeyr xoşi da xatirê heve biro. Ser çavê me Xwedê Pêxember ji we jî razî be. Hûn jî hat dibe dengê ji me re. Erê ha. Xwedê Pêxember ji we jî razî be. Ben tamam şabanın hece hicem Antakya. Kulanın ve eme bigerin. Çent nerinin gel eme şarabasını. Hun Hamid binin piş dimen ava. Tamam şabanın hece. Çiş kero lazım ve de be heval gibi. Ev atkıya. Ev atkıya lazım ve de be. Ya çare pence nobin. Ya didatini ve de devce zaten yek şmera bese. Yani ev fedakarya maladı da ev arikarya maladı da. Yani hem de kahri و جل كيف ما شوية كتير ملات رجيته خدت على اتفاق بدأ ما حمي ملاتن الدنيا هذا جيان دكان ماما درباسي به تشكيله هات صابس باجوران شعري هاتمه و ام دهرن عادي ماني و چه عالی کاری که سملی ما ام جبوی ملتی خو ام تو فرقی وجوداتی ام ندخناف عربا ندخناف ترکا ندخناف کردا ام تجاری مواد شتان نکری و ام نکابکن yani çare karış kira peviste هم بيتني yani. بله مثلا قلد كتيبن عرض هجي حمي أولادي من جيجرا مي خوينا مي وأم براتية خوازن أم وكافية خوازن بلا بتشعب كيديش المميزان لكن وأم برتشت جرينجي مكري يعني لا عادية ما نجي مكري مثلا إيرو جندي ما سه چارست كبچة تدانه قشت حميل عثمان يعني لبازارجغين لأنتكياني لدفناية لعادي أماني حميد خابتن حميد الوفاني هاتنا حميد ببدل بتشيك بآليكاريا خو بالرزايا خو هاتن يعني وبإيرو نا زماني سياسته أم سياسته دكان çünkü gerek am giştik hammi millet çid be bira çi ırk be çi renk be kind be dirêj be reş be spî be gerek am îro ام حمي ملي هفدن ام با براي خون ام اي چونيجي رحمه خدي ليبي و ادنجي خدي صبر داغي بدما حميا ام غرق ام ملي بدن ملي هفدي و ام بريني وان درمان بكن بلا راستا ام يعني وكيده ام بيبيچه ام نزاني يعني زكي ما تجي و دلي ما پردش تصابي هون سرچواتي اب اوريكاريا ملات مدد هفدو گل باش سبیه اینجا چادر جی آنین ویدری به ما چار پیقاب اشیا آنی ما آنی ویدری ملگل خوبالا کر ما پینجا چادر جی آنین و دیساجی چته کفسه ملی ما امی بکن یعنی به مال خو و مادی و مانوی چته کفسه ملی ما امی بکن یعنی تو صحبی خاطرت ببین خوشیه و از اساساگیج حمی مالواتی وانی بن عرضه هجیه اساساگیج کی شهر خوازم جگلی ترکیه کشیره نویت بخیر تشکیلی هاتی نوی مراد İstanbul hatım مردینم normal İstanbul سرچاواتو هاتی خیر سلامتو هاتی sağ ol خودش razı روشو بده و چند روزه هم بده هوا ço دید جری اولم کتن ری بس devlet uçak iptal kirin otobüs kişi iptal kirin ri giş kapalı bun am ne kari batana am dog yan vera ولا am yan pır zor yani mali halke giş xarabuyi depremzede pırın rica me hayi go jivan depremzede deriye xovekın maddi manevi yardım ebikin ama maddi manevi olarak şey herkes şey gel yani orikoriye yardım edin yani değil mi? Yardımı giş dikave depoya yani na gerçi ihtiyaç sahibi değil mi? Giş depoya da birikmişti bu ana mesaj da ben depoya da mal pır bes ihtiyaç sahibi pır
Peki çıran odun var ya mesela. Ya tam adres nizanın ihtiyaç şukur lazım o nizanın giş de poyed sekinin ari. Ama bes tok diken. Bes doğduk naha yani. Naha de poyed kuru gidayı mehane erzak mepirin. Bes ego 2 hafta vira ijmer aşti bike yardım ya bike insani yardım Azerbaycan. Ijmer lazım gönüllü arkadaş ego karım ben beraber amla Antakya yani. Yani Antakya görsel ayı per pisi per am üzmüşkin am çiçibun. Aynen. Amketin enek mahalla yani vinç neketi, insan neketi, giş diri ketin yani bisaki ketin mezel yani. Evet. Kuda khair hamazın ki hun serçova hati spasiya. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Maşallah malat men pır yani şamiderin hem batıya hem doğu şamidere hatine vede hun her hevi. Sağ ol. Khodeş razı be. Millet men yani am ali millet yaxonakan ve ki pekariya millet me beke. Teşekkür ederim. Sağ ol be spasiya. Gördün değil mi? Dedi benim annem al ben geri döndüm baktım dedim abla bir peki yalan. Mutfağın malzemelerini nereye indiriyoruz? Ne var abi ne geliyor? Makarna var. Şunu da zincir alsın. Yok, sordum. Nereye gidiyoruz? Nereden? Teşekkür ederiz. Arkadaşlar ikinci tepsi geldi. Siz de geri getirirseniz tabii getiririm.